Ji Rojavayê Kurdistanê bi xelekekî dî ji bernameya Rojbaş Kurdistan em li pêşberî we ne. Di xeleka xwe ya îro balê dikişînin li ser du mijaran. Bi mijara xwe yekemîn bê guman ji stûdyo em ê li pêşberî we bin. Mijara me yê duyemîn jî em serdana navendekê dikin. Lê mijara xwe yê destpêkê em ji we bidin nirxandin. Mijara me yekemîn girêdayî şêwekarekî ye, şêwekarekî bi navê xwe Roder Nesreddîn Îbrahîm e. Ew bi xwe şêwekar û mamosteyekî ji bajarê Qamişlo ye. Bûye mêvanê bernameya me. Di riya bernameya me de wê behsa pêşeya xwe bike, behsa kar û xebatê xwe bike. Çend sal in, çend salên pir dewlemend di riya jiyana xwe de di alî şêwekariyê derbas kiriye. Bi Gavên destpêkê gavên pir biçûk dest pê kir, pê re pê re çû heta gihîşt asta ku ew bi xwe bibe mamoste û zarokan fêr bike. Em wî bi hev re nas dikin, bi hev re mijara xwe pê re din parve kirin, tabloyê wî nirxandin ji bona wê nas dikin. Bêguman di riya bernameya xwe jî tabloyên pir xweşik em ji we re din pêşkêş kirin. Ji bo we destpêkê dibêjin roj baş mamoste hûn çawa ne? Sax be çay mamosta. Baş im gelekî spas dikin. Me got bi xwe kesayeteke ji bajarê Qamişlo ye, şêwekar e. Çend sal in, çend salên dewlemend ji jiyana xwe te di alî şêwekariyê derbas kiriye. Behsa kêliyên destpêkê yê fêrkirin fêrkirina te di alî şêwekariyê de. Te ji me re behsê bike beriya mesen çend sala bû, destpêkê çawa bû, em wê destpêkê nas bikin. Ez Roder Nisredîn Îbrahîm Fenan Teşkîlê ji bajarê Qamişlo ma. Eva nêzîka 17 salê min kê ez resmênim. Destpêka wênakê ez Şamê bûm. Min saleka elaba min sîlam kiribû bi rastî. Ji nîşkê ve rojekê wilo melel mir çêbû. Deftereke hesaba ya salê cem bû bi rastî. Bêje wilo ji melel min suretek resma wilo ji nîşkê ve bi rastî mir derket. Ez sedmîm bi rastî kêfam gelkî hatim got yanî çilo wilo fecete min mir derketiye. Yani nefsa qiyas û nefsa suret nefsa diqet nefsa hecm. Yani ez mama ecmay bi rastî. Vê car roj bi roj bi rastî kêfam hat gelekî ji karê resim re. Em iktişaf kir inu mir derdikevê. Bêje me istimrar kir bi rastî. Nêzîka şixulê 7-8 sala min dest fehmî kir heta ku mistewa xwe qenc min qewîn kir. Pey wê re vêca me mersem vekir. Piştî mersem vekir min dest karê lewhatê tabloyê zeytî min kir. Heta ku mistewa min jî biçekî baş bû bi rastî pêre pêre vêca me ders jî dan şagirtê min çêbû. Û heta niha jî Hê ez dersa didim. Ez hê dest karê xwe yê resim dikim. Bêje niha haliyen marada wa jê em dişarikin. Weke bêje maradê mehellî ew yê yê xercê rojava. Çi maradê gom dişarikin vê derê bi rastî pir xweş e. Siwa in şagirt bin dişarikin ew mamoste bin bi rastî em diarifine ser hev. Maradê me yê ku vê dêrê Rojava çêdibê li Qamişlo çêdibê bi rastî gelekî xweş in. Û karê min lekîn hat mersemê de ez şexsiyata Bortê dirismênim. Siwa en zeytî bê ew fehmî bê. Û û dibera cîdariyata wa jî çêdikin, elanat bin yanî çi karê şexsiyat bin ez dirismênim. Belê. Niha te got yekem tablo yan jî yekem wêne ku te çêkir beriya 17 sala bû. Hema wisa ji nişkê ve. Erê wala hema wilo Erê. fecete. Ew çi bû ew ew wêneyê te çêkir çi bû? Suretê zilamekî ixtiyar bû bi rastî. Ew Kurd bû bi rastî. Yanî folklorekî me bû zilamekî ixtiyar bû. Wilo Dihnê weke dibêje emir gelkî emrî mezin bû. Kêfa min wilo sûret re hat bi rastî min resmand nizanim yanî ez bi xwe ma me'cime ji nîşkê ve wilo mir derket. Kêfa min gelkî hat û vêca me istimrar kir. Belê. Te qet we nexwendiye ne? Beşê şêwekariye resim te nexwendiye? Na nexwendiye mewhîbe. Belê mewhîbe bû. Piştî ku te iktîşaf kir te wê nas kir. Te xwendiya te diriya înternetê ji kesên ê nêzîk yan diriya mamostakî êdî te fêrî tiştên yên şêwekariyê giştî kir? Yan hema wisa te xwe fêr kir? Bi rastî min xwe fêr kir bi rastî. Ewela ku mersem vekir me karê fehmî min dirisman. Min dîn çend telebîn ji min dihatin bi rastî min lewel. Min li xwe nerî min got yanî ez bêjim ez bûna meselen ino ez karê zêtî nizanim ji min nexweş ke bi rastî. Yani îrtîbar îro xta got mersem vekiriye. Ez rabim fehmî tenê zanîbûm yek bixwazî bi renga bixwazî nexweş ke ji min re. Bêjim dest karê zêtî jî kir. Ser ya YouTube jî bi rastî internetê û pêre pêre heta mistimrar kir mistewam nekê zêtî de jî baş bû. Belê. Di bêtir ti kesayeta te ji kîjanê hez dike? Bi reş û spî ti çêke yan ti bi reng çêke? Bi rastî bi renge. Bi renge bêtir kêfa min jêr tê. Belê. Sedem çi ye? Mesela mirov kar bêjin wilo rih bêtir tê de heye? Mişkila weke dibêje ino rih jî tê de heye û her fenanek yanî got dawidê tiştekî bi rastî dawidiyê de. Aniha meselen ektir şî ez bi renga dirismênim û destêm gelkî ketiye ser de yanî Belkî ji ber wilo kêfa em gelkî jî jêr tê bi rastî. Belê. Niha tabloyê te yê Gulcime jî hemû bi renga te çêkiriye. Reş û sivî ez bawer dikim di nav de tune ye. Na nîne. Tune ye. Em dikarin bêjin te dev ji reş û spî berdaye fehmî yan na? Na, min ji dev jê bernedaye. Na, na, min ji dev reş û spî neberde. Yanî niha mesela hinek sûretna xwe bidine min. Ez ji wara spî û reş çêbikim ez çêkim. Ez ê çêkim. Xuta ku yanî besa me rabim ku ji xwe re çêkim bi rastî. Ez nema vala me jê re. Yanî ez ewidî me ser zêtî ser enga bi rastî. Yanî mêla min bêhtir çûye ser zêtî. Ji malbata te kesekî şêwekar heye yan hema wisa tu tenê ji nişkê ve ji nav malbatê derketiye? Rastî bavê min jî helbestvan e. Dibêjinê de Nasir bavê Xoza. Slavê me jê re. Sax bê. Belê. Û Şêwekar ressam tune di nav malbata we de. Na, na, şêwekar ti kes nîne bi rastî. Kes tune ye. Tu bêtir bi kê bandor bûye? Meselen her şêwekarek ya hunermendek ya hetanî helbestvanek bi kesayetekî bandor dibe. Wisa rêbazî wî, islûbî wî di meselen di resim de diecibîne. Îhtîmal heye piçek li ser şopa wî jî bimeşe. Bandora kesî li te bûye? Na bi xwedê bi rastî bandora kesî li min nebûye. Bes nizanim her fenanek bi rastî uslûbekî xas heye. Nihayê me ekter şî ez waqeyê diresmênim. Yani uslûbê min waqeyê ye. Û heseb telebiya ku ji min tê xwestin yani ez gor telebiyê çêdikim. Yani uslûbê min yani mêla min nekê bi rastî ser ti fenana re neçûye. Yani min neceribandiye bi rastî. Yani halîn heta niha uslûbê min nekê waqeyê ye. Ne zêdetir. Belê. Gava ku te pêşeya xwe mewhîba xwe nas kir, tu pê yanî jê matmayî ma, malbat mesela çi gotin dema ew wêneyê hanê dîtin? Bi rastî malbata min şeceandin. Heta niha jî bi rastî birayê min yê mezin li Nemsa ye ew misaeda min dike. Yanî niha mewad me hene yê resim bi rastî li vê dê ne mutewefir in. Yanî yê baş ew ji min dişînê û bi rastî saeta yê xweş ez gelekî spasiyayê dikim. Heta niha jî ew min dişecayînê. Yanî ser karê min e bi rastî ekter şî birayê min yê mezin min şecain. Malbat sax jî bi rastî bes ekter şî birayê min yê mezin. Belê. Bêguman silavê xwe ji bo nayê dişînin. Yanî carna heger yek piştgiriyê neke belkî te berdewam nekiraya jî. Erê wela bi rastî heta niha jî Yanî saetayê xweş spasiyayê gelkî dikim yanî ez jê memnûn im. Belê. Ez wê jî bipirsim mamoste mesela dema ku te ev karê hanê hilbijart îhtîmal heye mesela te dev ji karê dî berda mesela ez bêjim te te gote sala ke te girtibû yanî tu li wê dera bû te beşê yê maliyê girtibû yanî wek te got îhtîmal piştî tu fêrî mewhîbeya xwe pêşeya xwe bû te dev jê berda Te xwest êdî tu karekî taybet bi xwe çêbike û niha jî mersemek te heye. Cihekî te heye, tu li wê dera hem tabloya çêdike, difiroşe, hem jî tu zaroka jî fêr dike. Mesela destpêka wê malbatê ya civakê ne ku ev karê hanê mesela belkî di alî madî de tiştekî ji te re neyne. Wala min got ez ê bêjim bi rastî. Belê. Min e got bi rastî, gotin bi rastî yanî got niha bi rastî jî karê me yê resim li vê derê Bi rastî ne weke berê niha qîmetê bêhtir bûye bi rastî. Bes em weke malbat yani ser karê me kê fenê bi rastî got ti merdûd jê dernakevê. Yani mewhîbe ye yani itibar nabe te kê nekê ferqa mihenî û fenî jev heye. Bi rastî min nexse serê xwe de. Weke dibêjê yani hilmê min bû bi rastî ino ez bime fenan teşkîlî û ez bigihime mistewake pir baş bi rastî. انه ez معرضنا بشاركم انه خارجي باجاري سوري او روجافا والحمد لله براسي تنها ez gelkî kêfxweş im. Ez bawer dikim ew jî kêfxweş in. Nas kirin ku ev ev karê ha ne wilo hema ji valatî tê. Piştî ku weke dibêje no yanî kê nekê bav her car wê wesfê zarê xwe dê kêfa we gelkî tê bi rastî û bi rastî jî ew jî niha bi rastî gelkî min şecayîn. Belê. Saeta we tev xweş bi rastî. Belê. Mamoste em hinekî werin bi alî kar û xebatê te yê ku mesela di navberê de te got beriya em dest bi bernameyê bikin te got kar û xebatê te li aliyê Şamê jî hebû. Derdora çar sala bawer dikim te bi wan re kar kiriye. Karekî çawa bû? Eva şolê salekê bi rastî min sekinandiye. Karê wê derê çawa ya ticariye bi rastî. Şolê nêzîka çar sala bi rastî min bare kar kir. Şamê re jî û bi Latqiyê re jî. Lewha tabloyê gom çê dikir bi rastî istişraq bûn, dîmeşqiyat bûn, reqsa melewiyê bû. Yanî her meh gom çê dikir me bi şehnê dişand. Li wê derê çawa ya mamosta yanî yanî ji aliyê madiyetê ve ferqa Şamê û vê derê bi rastî heye. Yanî ji me re xisar bû bi rastî ji ber wilo min sekina. Belê. Salek te de te sekinandiye. Ji tabloyê te ê ku li vê dereyê ku ê Şamê bûn kîjan e? Ez bawer dikim ew in e ya pişt e. Eva pişt min ew lewha istişraqa. Belê. Ew bawer bike dema ku mero lê dinare jî rengê Şamê dide. Erê, ev bijne de uslûbê istişraq, ev lewhat istişraq in. Kesê ku li Şamê jiyan kiribe, çûbe sûka Hemîdiyê û deverên din, ew ê vê vê rengê hanê bibîne. Vî kesayetê bi emrê xwe mezin van tiştê ku difiroşin û ew dikin wê bibînin. Yanî na wisa resmekî wisa li ser Şamê jî dide. Ev tabloya te ji bona wan te çêkir te neşand li cim te ma. Erê ev çawa tê çêkirin mesela mezin e jî de wext pir dixwe ne wisa ye. Wext wext xwe niha bi rastî mewduê lewhê yanî çiqa ku meçiq bê cibarî wext xwe yanî xuta ku sivik bê wext naxwe bi rastî. Niha weke wê tabloyê ew şixul pir tê de heye bi rastî. Dikarê bêjî nêzîka şixulê yanî şeş roja heftêkî yanî ez pê ve mama. Û dîsa min xilas nekiriye bi rastî. Ji ber ku min Çi kêmî wê hîne ye? Xwe hê şixul tê de maye bi rastî. Hê di zexrefet li jêr dibin bi rastî. Ji cilê wî re? Na ne cila re ji ew sicadê daleqayî. Ey daleqandê. Ew hê zexrefet ji wa re dibin bi rastî. Ji puxta ku min sekinan min jî min jî tebûl tev min jî min sekinan bi rastî. Belê. Dema ku em yanî kesê ne şêwekar be em lê dinerin dibêjin xelas temam e. Bil'eks gelkî xweşik û tiştek kêmî wê Erê hûn dibînin xweşik e bi rastî. Bes fenan dibînî hê şixul li jêr divê bi rastî. Kenekê ê fenan herêk ji karê xwe bêtir zanê. Belê bêguman. Ez wê jî pirsim mamoste ti carî bi te re çêbûyî ku te tabloyek çêkir Û te xwest îca tu ji niv re wê giştî biguhere. Te dî cara hebkî mezacê însan jî wê guhertina hanê dixêyê. Dema ku tiştekî wisa çê mesela piştî te tablo çêkir belkî pir kêmasî tê de hebûn. Di wî milê de tu sererast dike yan tu wê êdî dide alî tu yeka nû dest pê dike. Û xisar ekîd tê de heye ger ku wilo be. Yanî xuta ku nezabtê yanî. Erê a. Ew bi rastî mir çêbûye ne ku çênebûye. Yanî bê ziwab bê. Dîsa zira bin bizabtênim tablo. Îtîbar zeytî zû ziwa nabê. Yanî ne weke fehmiye. Dizabitê yanî meselen rojek du roj bê ziwa bibê dîsa tu lê vegerê. Belê. Ka em ê biçin cihê te li wê dera te ji me re tabloyek te çêkiriye. Me dîmenê wê kişandiye. Em ê herin lê temaşe bikin û me vegerin. Belê. Bînerê me ji xwe me serdana cihê mamoste kiriye, cihê ku ew bi xwe tê de tabloya çêdike, hem şagirta jî fêr dike, hem jî mamoste di riya vê dosya me biçûk de tabloyekî biçûk çêdike. Ev lewha zêtî ya ez dest pê dikim. Qiyasa vê tabloyê nake du metr û nîv e. Bazê niha dest pê bikim ez ê beş bixwe lê. Niha tezlîlê dibeşim. Taban ev rîşa weke dibêje her rîşek piyasayê mihedid e. Her mintîqeyeke ku çiqas mesela hetayê mezin bê rîş jî bê hecmê mezin bê. Li cem rîşa xwe jî em piçekî dixine nav neftê de ta ku lewlê me zêtî piçekî ku hişk bê ji bo piçekî mirûnet pê re çêbibê. Zina beş me porê lonê oker me samar dike. Lonê oker e. Ez pêşî zil ez ê çê bikim. Piştî min zil xilas kir ez ê da ava bêjime serê. Rîşa mezin ez îstîmal dikim. Cibariye ji ber ku mesahet mezin e biçekî. Em ê biçekî qehweyê jî bavêjin serê ji bo lewn bariz bê. Şaxa xwe jî bê paqij bikim ta ku bi şixulekî bê bîşê nebêne. Ez ê ber ji mayî da avêca. Ez ê daha çêbikim. Spî û qirxme nav hev de ji bo reng vebê. Ez muşteqa de jî derxim. Niha haliyan ev tablo teqrîben serê sedî 75 min xas kiriye. Vê li me saeta xîra me ne. Îşallah îro zî xilas bikim û saeta we teva xweş ez gelekî spasiya we dikim. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe vegeriyan, em mijara xwe mêvanê xwe re berdewam dikin. Destpêkê dibêjin destê te sax be. Tiştekî pir xweş bû rastî ku te ji me re da çêkirin. Gelekî spas dikin ji bona wê. Mamoste ez wê bipirsim niha pir tablo li cem me hene. Ji ber wê ez dixwazim her tabloyekî te yê ku te çêkiriye mesela maneya wê çi ye, te xwest di riya vê tabloya ku te çêkiriye ti rîsalak nameyekî çawa bigihîne kesê ku lê dinere. Em destpêkê ji ya pişt te dest pê bikin. Jineke keça wê di himêza wê de ye, çavşînk heye, kevok heye, pencereyek şibakak li pişt wê heye. Ev maneyekî çawa dide? Te dixwest di riya wê de çi nameyê bide? Ew tablo bi rastî uslûbê siryalî ye. Ew ser weke dibêje heniyeta dê ye, ser umûmetê ye tabîra wê tabloyê. Bi rastî niha çi tabloyê ku ez dirismênim jî niha bi adê xwe ta ku telebî bê evaya ew dixwazin yanî xwestina ku ew dixwazî. Bes xwe ta ku ji mara derê bê meselen tabloya ku ez dirismênim bi rastî çi siwa çi mara dibê ku dişarikim. Her car ez dixwazim yanî tabloyê ku ez dirismênim ez folklorê xwe yê kurdî yanî hê berî ku ez birismênim jî yanî ew tenê di bala min de ye. Yanî siwa ez maredê ku ez Rojava de jî bişerkim ew ji dervê Rojava jî yanî bi rastî tişta ku cem gelkî ku ez pir hez jê dikim ku ez tabloyê xwe hemû folklorê xwe yê kurdî ez bidime xuyakirin. Yanî siwa en Rojava bê ew ji dervê Rojava bê. Yanî her car tabîram ya yê tabloyê ku ez marata dişarikim hemû jî folklorê me yê kurdî ne. Yanî zêde wê nitaqê ez naçim. Belê. Ev jî ez bawer dikim heman rêbazî. Ew jî jinek e, cilê xwe yê. Ew wînakê yê kurdê me yê Îranê ne. Ê Rojhilat. Ê Rojhilat. Erê. Ê Rojhilat in. Ew niha uslûbê vê va li wan e. Ew Van Gogh bi rastî ew lonê zer û şîn. Ew ektir şî ev reng ew îstemel dike. Vêca bi rastî kêfa min ji ve her du renga re tê û taban te dît weke niha dîsa min gotî folklorê me yê kurdî yanî çi tabloka ku suretekî xweşik hebe ku ez dibînim yan texîrat ne li cem xwe îdafa dikim yanî siwa en ji xeyalê min bê ew ew cana ez tebiqê nim yanî heta tablo meselen bi ku suret jî bê ez texîrat ne cem xwe îdafa dikim tixme tabloyê de. Yani tiştê me li folklorê bi ladê ez tê de zêde dikim. Belê. Û ji bo mara de taban ez şer dikim. Belê. Ev jî jinek e. Ev te bêtir te xwest ji kwî derê bikişîne. Mesela te got ew ji Rojhilat e. Ev Ew bi rastî ew jî ku folklorê me ye. Ew ya yanî nayê heddandin bi rastî. Dikarê bêje yanî yê ku der parçê me yê Kurdistanê bê yanî tê xuyakirin. Ew jî bi rastî ew tablo yanî sûret bû bi rastî. Bes mezara piştî min cem xwe min texeyir xistiye tê de. Belê, tiştekî wisa çawa ez bêjim wek te got yanî ne ne tenê mena bajarekî yan perçeyekî tenê yê Kurdistanê dide. Rast e. Ev ev tabloya han taybet jina ku wisa li ser xanê sekiniye. Ew sicadeyê vê çî derxistiye mesela paqij dike û ew kerem bike. Ew bi nefs wexт tabîra wê tabloyê bi rastî yanî tablo çi tablo bê mamosta yanî tabîr gelek jê jê tê dikarê jimartin yanî gelek tabîr tê de tê xuya kirin. Yanî ez karim tabîra vê lewhê ez bijme te yanî hêviya hêvîkî ye bi rastî. Çavê wê li riyekê ye. Çavê riyekê ye û bi nefs wexт jî yanî folklorê me yê kurdî ye. Erê. Û ya di dua joke dibêje yanî gund jî tê xuya kirin. Ew civakbûyîn. Ew civakbûyîn. Erê. Bi rastî me kevok ne dîjim tê de îdafe kiribûn. Min neeş berabû dîsa min rakir bi rastî. Erê. Can ez îdafatna gostixme tabloyê de tecrîbê pêş yanî heta yanî melmûs ez diceribênim. Erê. Gom dîtin neeciban ne tabqî ser tabloyê de ez rakim. Vêca heta tişkî dî tê bala min mesela îdafe dikim vêca. Belê. Wisa te'del tabloyê nayê ne? Na na. Mesela te guhertinekê tê çek mesela bêjin ew çivîkê hat wan rak te'delê nayê. Na na hatiye zê rakim mesela piştî ku ziwa bû ez karim tiştine dî îdafe bikim mesela ez karim îdafe nekim jî yanî ser min distê min de ser min dimêne. Belê. Baş e wilo. Mesela çawa tu di aliyê mesela bêjin xisar jî nabe. Mesela Heger neyê tedîlkirin û tu poşman bibî got mesela te tiştek tefsîlek xistibê ye, tu ji niv re dubare nake li ser tabloyekî din, na tu wê çareser dike. A ez wê çareser dikim. Erê. Em biçin tabloya pişmijî ya Tawus e. Belê. Ev mesela te xwest di riya wê de nameyekî ça bide. Tawus jî mesela bi xelkê me yê êzdî ve herî bêtir tê naskirin. Erê rast e. Belê. Pir hezkirina wan jê re heye. Hem wekî remzekî ye ji bona wan. Hem bi rengê xwe yî xweşik jî tê naskirin, pir reng tê de hene. Ew te xwest di riya wê nameyekî ça bide? Bi rastî niha tawus gelkî kêfhemlekê bi rastî ji tawus re tê. Ekter jî nûreng tê de hene bi rastî pir. Wek hêviyê dide. Wek hêviyekê weke te gotî tê xwestin bi rastî. Vêca niha te dît dîsa ez bêjim yanî siwa negot tawus tenê jî bê. Dîsa ez ê bêjim yanî Folklorê me yê kurdî tişta ku yanî dikarê me yê fenî de bi rastî goz di rismê min ekter şî saj folklorê xwe yê kurdî dikim. Yanî siwan tawus bê ew çi bê bi rastî. Vica tabloya tawus bi rastî ekter şî yani weke te gotî ser kurdê me yê êzîdî Noremza rengê tê de bi rastî kêfem pir jê re tê ji ber wilo me ev tabloya tawus çêkir. Ev ne ewiliya tenê ez çêdikim tawus bi rastî pir min çêkirine. Ekter şî telebî jî ê tawus ji min têne xwestin. Belê. Evîca her insanek weke dibêje daxwaziya ku dixwaze ji war diristmêne. Belê. Ev tabloya hanê jî yanî em dikarin bêjin heta astekê bi me jî girêdayî ye ne wekî Kurd. Bi rastî ev tablo ev jî uslûbê Ewropî bû bi rastî tablo. Yanî ev gundê henekê nebû. Hema min çiya dîtin min hest dî rastî min girêdana wê ew kir. A gund nebû bi rastî min çend malina gund jî xistine tê de. Ke ev bi rastî sûret bû yanî ji min hate xwestin bi rastî. Vêca yanî ev tablo bi xwe jî yê uslûbê Ewropî bû bi rastî tablo hate xuya kirin. Vêca min gund min tê de îdafe kir bi rastî. Yanî min dixwest yanî folklorê xwe yê kurdî tê re were xuya kirin. Ne bes ev telebî tenê jî yanî carna telebî niyetî jî têne cem min. Yanî ez îdafatna ez cem xwe ez dibêjim ez dibêjim ez bûne raya xwe ya fenî didim. Taban meselen ji mesleha war ez dibêjim meselen ji bo malê vedikin bi xurfa xwe vedikin meselen yanî elwanê wê neke gor rengê malê çê dikim meselen yan tiştine cem xwe îdafe bikim ez çê dikim. Belê. Hin tabloyê din jî cime hene belkî zêde ji mir nexuya bin rastî. Lê ev ji min baş xuya ye. Dem e, saet e, hem jî mûm e. Ev te çi xwest riya wê bide û dikar nirxandin ji bona yê dî jî bike yê gul ber destê te. Bi rastî ev tablo ev ev cara pênca şeşe ez vê tabloyê çêdikim. Yanî wek wê pê şeş hebê din hene. Na min çêkirine hatine firotin. Erê yanî erê wek wê pê şeş hebê din hene. Erê. Ev tablo bi rastî ev jî yanî folklorê me yê kurdî dîsa ez ê bêjim yanî çi suretekî goz dibînim yanî folklorê me yê kurdî bê ez îdafata dikim. Siwa jin be ew zilam be hewke wê tabloya ha jî li mezê yanî gund tê xuya kirin folklorê me yê ku cuh dike erd. Erê. Hewke dibêje turasê me kurdî tê xuya kirin. Yani tabîrê me yê kurdî hemû jî bi şekil am. Yani siwa çi tabloya goz çê bikim. Yani tabîrê wa pirin bi rastî heta sibê jê kira bê bêjê xilas nabê. Bi rastî niha tabloyê min dîsa ez ê bêjim yê goz mala da çarikim. Heta şagirtê min jî bi rastî her car ez wa çecen ino gora bin folklorê me yê kurdî bi resmênim bi rastî ji bo mala da bişarikim. Belê. Yani ez dixwazim her car heta yani dersê goz dima şagirtê xwe jî yani destim mêla wanekê ektir şî bila ser folklorî de yani werê xuya kirin. Yani kenekê yani îro em xwe folklorê xwe turasê xwe yani tê naskirin. Rast e. Tu behsa pêşengeha mearida dike. Tu bi xwe meselen tevlîbûna te ji bona van pêşengehê hanê çawa ye? Di pêşeroja te de mearidekî dî heye ku tu tevlî wê dibe? Rastî mamoste niha mearideke me heye dihê meha heşta Rûsyaya. Her fenanek tablok wê çêkir me cehiz kiriye em ya xwe. Ji xwe me yê mehelî yê qam yê Qamişlo ew ji xwe mearideke me heye senê wê her sal çêdibê. Û ji par ve ji wela maradek niha ser mistewa Cezîrê jî ji par ve hedidan ne. Her sal ew jî wê ser mistewa Cezîrê wê çêkin. Yani marada me mehelî ev nêzîka ev şolê 15 marada şerkî me Qamişlo. Yê ji dervê Qamişlo jî berî niha di marada ez şerkî me hê di wextê korona de bi rastî ser مواقع التواصل الاجتماعي شاركيم مصري دمارة شاركيم مصري ويكا عمان جي شاركيما ودودوية عراقي جي شاركيما أبني حاليا براسي. Belê. Tevlîbûna te ji van pêşengehê hanê re bêguman yanî hejmarekî gelekî baş e hem li dewletên dîtir e jî hem mesela Rûsyayê jî tu bi xwe tevlî wê bibe yanî tiştekî wisa pir balkêş e. Dema ku tu tevlî wê bibe tabloyê ku tu hazir kirine ji bo ku tu bişîne û li wê pêşengehanê werin pêşkêşkirin. Ew jî bi heman tabi'ê yê folklora kurdî ye an cuda ye? Na taban dîsa ez ê bêjim yanî dîsa folklorê min bi xwe yê kurdî ez dima xuya kirin yanî sîwa in di bajarê xwe de goz bişarkim ew ji dervî Rojava. Belê. Mamoste di ma aliyê xwe yê madî de Di wî milê hanê de meselen tu sûdekî çawa jê digire? Debara jiyana te dike gelo? Taybet meselen ez dixwazim ji bo çi ez vê dipirsim? Ji ber pir xwend şagirt hene bi temenê xwe biçûk in fêr dibin mixabin civak rê li pêşiya wan digire dibêje hûn tiştekî sûdê jê nagirin. Fe tu wekî nimûneyekê wek mîsalekê ye di aliyê xwe yî madî de derfetekî çawa ji te vekiriye baş e debara jiyana te dike an na? Bi rastî Baş e yanî ez ez rab pir bêjme te zêde jî na yanî bêjme te weset yanî îtîbar ji ber ku di mersemê de ez dewra jî didim weke dibêjî ew jî cihekî digirê û bi nefs waqt ez weke dibêjî telebiyata jî çêdikim siwa in zêtî bê ew fehmî bê baş e. Belê. Yanî rastî demekî pir xweş bû, sohbetekî pir xweş me bi hev re berdewam kir. Dixwazim di dawiyê de nameya te ji bo her kesekî ku xwedî mewhîbe ye, belkî ew bi xwe hîn nizane, belkî zane jî lê nikare wê berdewam bike. Ji ber car carna mesela nerînên civakê heger hebe, derdor, malbat û her wekî dîtir. Tu bixwaze ji bo wan kesê hanê tiştekî bêje, hem li kêleka wê jî ji bona civakê. Lê tiştekî bêje kerem bik. Bi rastî çi kesî ku mewhîbe ya resm hebe, bi rastî niha siwan zarok zarok bê yan mezin jî bê her car ez we dişecînim ku bişar kin mara de de bi nefs weqt ji we re dibê teşcî jî û mêle we bêhtir ser resm çêdibê bi rastî. Ez dixwazim yanî her car pero dewam bikim bi rastî. Ez dixwazim yanî Çi ew jî weke min got çi tabloyeke ku çê bikin mara da bişarkin. Siwan Qamişlo bê ew ji dervê Qamişlo bê ino folklorê me yê kurdî bidine xuyakirin. Û saeta we jî xweş û ya we jî xweştir û ya we jî xweş. Gelekî spas dikin ji bo beşdariya te. Destê te jî sax be ji bo her tabloyeke ku tu çê dike tê de di encam de armancên xwe yê sereke ku tu bi xwe kurd e. Ji bajarekî xweyse, xweşikbûyîn û filklorekî pir xweş tê de heye di riya tabloya derdixîne. Dubare destê te sax be, gelekî spas ji bo beşdariya te. Spas mamosta, saeta te jî xweş. Gelekî spas dikim. Bînerê me ji xwe em diçin li dosya xwe ya gotinê pêşiya temaşe dikin, bi mijara xwe yê duyemîn em li we vedigerin. Gotinên pêşiyan Me di dosya xwe de du gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Şêr şêr e, çi jin e, çi mêr e. Naveroka bwêja me dibêje, Di jiyanê de ne tenê hêz ji mêran re ye, lê belê hêz ew hêza ku di can û hundirê mirov de tê dîtin. An ku em bêhtir bidin zelalkirin ku jin jî weke mêr bi hêz e û dikarî her tiştî bi hêza xwe bide avakirin û afirandin. Bav pişt e, lê dê her tişt e. Naverokeke xemilandî û xwedî wateyeke pir kûr di vê gotinê de tê dîtin. Bi wê ja me dibêje, bav di jiyanê de ji keç û kurên xwe re dibe pişt û kar ji dervayê malê dike da ku zarokê xwe rake û wan bihêz bibîne. Lê dê di jiyanê de ji zarokê xwe re dibe her tişt, wan mezin dike, têr dike, derman dike. Bi roniya çavê xwe mezin dike û xwe li ser wan pîr dike. Her çiqas bav ji zarokê xwe re pişt be, lê dayik dibe her tişt ji bo wan. Ger bav diçe ser dilovaniya Xwedê jî, dê ji zarokê xwe re dibe dê û bav. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe jî vegeriyan bi mijara xwe yê duyemîn em ê li pêşberî we bin. Di mijara xwe yê duyemîn de em bi xwe çûne me serdana navendekê kiriye. Navendekî biçûk e, kesayeteke ji bajarê Qamişlê ye ew jî. Di riya wê navenda xwe hin tiştên yên girêdayî laşê mirov yê ku îhtîmal heye bi derman neyên çareserkirin yan dermankirin, di aliyê xwe yê tiba xwezayî carinan, tiba kevnar herî bêtir di riya wê de alîkariya gel dike, alîkariya wan kesayetê hanê dike. Em biçin lê temaşe bikin, binerin ev kesayetê hanê di riya wî kar û xebatê xwe karekî çawa dike, alîkariyekî çawa jî pêşkêş dike. Dubare silav ji bona tevahiya bînerê me. Niha jî em li navenda Malik Meşayixin ya Mesacin. Di nava bajarê Qamişlo de ev navenda hanê hatiye navdarkirin. Geleke kesayet tên serdan dikin, hicamê çêdikin, mesajê çêdikin, hin nexweşiyê yê biçûk bin mezin bin yê ku bi wan re di riya wê de têne çareserkirin. Lê ne bi rengekî hema wisa. Ev tiştê ku hatiye çêkirin bi rengekî ku xwendine, xwendina vî kesayetê hanê ji bona wê heye, di bin destê geleke kesayetan fêr bûye û îro jî navendek ji bona xwe vekiriye li bajarê Qamişlo, pê re pê re alîkariya hemwelatiyên yên bêdera dike, yê ji bajar yê ji dervî bajar jî. Ji bona te dibêjin silav Malik tu çawa ye? Ser çava mamoste gelekî bi xêr ser sera hatin. Gelekî spas dikim. Malik Meşayîxe ji bajarê Qamişloyê ez bawer dikim. Karê te mesac e, hicam e, her wekî din e, yê girêdayî rû jî hene. Belê. Belê. Tu dixwaze karê xwe jî bik, hem jî pê re pê re xwe bid naskirin ji bona me. Te çi xwendiye, te çi kiriye, kê te fêr kiriye em wê nas bikin. Ya Allah. Destpêkê de ser sera û ser çava hatin. Gelekî spas. Di karê mesacê de em Îsal sala çara de ne. Ez li bajarê Qamişlo ez deribî me. Di bin destê textorê mualecê fîzyaî de û di misteşfa di misteşfa Medînê de jî di qismê mualecê de min kar kir û bi rastî kêfa min ji kar re hat. Min jê hez kir we gotî. Min rabû me pey melûmata min ket, pey korsata min ket, pey dewrata min ket. Me ji xwe re me xwe elimand. Hin bi hin, min hin bi hin me dît ev tişta hanê ji qewlê ereba ve şexef e. Rabû me dest pê kir, me got ya Xwedê. Û hin bi hin me hinkî me mezin kir. Ev çend sal in? Çend sal çêbûne tu fêr dibe? Ev sê sal em ê kevine di sala çara de. Belê. Çar sal in tu xwe yanî sê sal in te baş baş xwe fêr kir. Belê. Destpêka wê hemû xwendin bû yanî û lêkolîn bû û fêrkirin bû. A, a, destpêkê de, destpêkê de çênabê tu destê xwe tu bidê ti kesa. A. Min çilo dikir, textor digote min digot va vî nexweşî ye, Here wî, here wî mesac bike, wî hazir bike, wî bihadrên têdî tehdîra celsa mualecê heye, di rêya mesacê re ye tê wî bihadrênî. Min çû min dikir. Min dikir deh deqa rubek saetê em di rojê de deh nexweşa, 15 nexweşa em ê bişixulin. Û her go pirsekî me hebe, her go tiştekî me hebe min dikir. Û taliya şevê de jî em dirûştin wek dersa min ji xwe re dibir, dîsa muhadereyê xwe, dîsa muhadera didane min. Semîner. Ji min re, ji min re Ji min re hazir dikirin. Niha tu çi dike? Mesela niha tu laş hazir dike ji bo ku tu dest bi karê xwe bike an çawa? Niha niha ev xortê di nav destê me de ev ev celsa wî a di dewa ye. Belê. Ha ev der Edala Ebhere dibêjinê de. Ha ev der cemê hatiye hatiye girtin şennicî ye eqdê edelî tê di çêbûne ahalviyalî. Me beriya çar roja me celse me jêr çêkir. Ve nebû, me got dê celseke dî ji te re divê. Vêca nav hatiye celsa xwe ya di dowa çêdikê. Belê. Piştî ku tu wisa mesac destpêkê ji bona laşê wî çêdike, niha tê çi bike piştî gava tey dida? Niha piştî ku min bi vê mesacê min xelas kir ez ê hinkî bi edewatê xwe bi xiradê xwe wana ez ê bişixulim. Piştî wê re em ê dîsa em ê vegerin em ê qedeha deyn. Vêca qedeha em ê ne hicama bi xwînî em ê deyn. Belê. Sê nû'ê hicamê hene bi erebî dibêjinê de. Hicamê mutezehlîqa heye û hicamê cafê heye û hicamê retbê heye. Belê. Hicamê cafê a mutearif serê Ya li va zuha. dera a ya zuha. Ya zuha. Ew bê xwîn e, bê tiştek e. Û a dîtir bi hinek zeyt a mutezehlîqa bi hinek zeyt û tu qedehê tu di ser edalê re tu dibê û tu tînê. Teban nuqte wê ê muheded hene çênabê tu deynê qedehê ser çi dera ku li serê te bê tu rabê tu qedehê deynê ser dîsa çênabê. Zanebûnek ji wê re jî lazim e. Belê. Fêda hicamê heye meselan di vekirina meselan hate got di milê wî de qenewat hatine girtin wek tamar hatine girtin. Belê. Fêda wê heye sûda wê heye. Ha. Vedikê yanî. Vedikê vedikê niha tu bi celsa tenê bê tu bi celsa tenê bê mumkin e hewceyê pênc celsa bê mumkin e hewceyê şeş celsa bê. Ji ber ku xort hev ev du sal sê salî bûye ser nefsa êşê ye. Ê ne mentiqe rabê di celsakê de vebî. Ne mentiqe. Yê du celse, yê sê celse werê wexta em hicamê jê re çêkin, ji ber dila em pê şeş celsa çêkin, em dikarin di sê celsa tenê çêkin yê vebê. Alîkariyê pê re dikê. Û ne ser vê tenê, ser nexweşiyê, ser nexweşiyê daxilî jî, girêdayî nexweşiyê daxilî, nexweşiyê xwînê wana, dîsa ne hemû nexweşiya, bes dîsa alîkariyê gelekî bi ware dikê. Carna ez wê bipirsim ji te. Belê. Hin kes hene mesela dibêje di riya wê de xelas ez ê rehet bibim. Êdî pêwîstiyan bi diktora tune ye. Yanî tu wê tevlî dibi vê nerîna hanê? Na. Her du alî hevdu temam dikin? Her du alî hevdu temam dikin. E. Û tu nikarî di ser hicamê yan ser va celsa tenê tu tu îtîmada xwe tu berdê ser ino xelas ez ê werim ez ê çê bikim hicamê bê mesac bê xilas ne hewce ez herim cem textor na. Bileks gereke tu rêya xwe tu bi textor bixê usûliye usûla wê tu herê rêya xwe bi textor bixê tu nûka tu werê cem me. Belê. Mezî. Belkî ev tişt tişt te re ne baş e. Nerîna textor çawa ma bê nerîna wî ne weke nerîna me ye. Belê. A. Ana piştî vê tê çi bikim? Ez ana zê jêr qedeha deynim. Em hazir bikin bi hev re em jî lê temaşe bikin. Ya Allah. Kerem bik. Ana. Ha, ha. Ev navê hicamê mutezehlîqa ye. Di rêya vê re xwîn di edelê de xweş digerê, enasirê xîzaî, vîtamînat û xwîn xweşik digihiyê de. Teqrîben tê çenda deyne? Em ê teqrîben deh heta 12 heba em ê deynin. Aneka te got nuqtê wê hene ne hema li kû derê te xwestê li wê dera deyne. Belê. Ne wisa ye. Fî hal kesekî şaş kir. Tehda wê heye? Mumkin e. Tehdayê çawa hebe? Mumkin e mumkin e di alîkî de jêr deynê edale ne edalen tenik hebin, mumkin e temezzuqat pêr çêbibin, mumkin e bi rengekî şaş deynê gelek deynê mumkin e iltîhab di edalê bi xwe de çêbikê. Erê baş e bes çi bê zêdebûna wê te'de ye. Bêguman. Niha ev hicam tê bîra me yanî hîna em zarok bûn jî hebû. Carna me didît li malê çêdikirin. Di vî milê hanê de mesela ya wexta ku li malê tê çêkirin û hema wisa tê danî ser laş yan pişta mirov. Ev tiştê han şaş ku li malê dihat çêkirin. Ku ser dest ku ser desteyekî zanebî. Na na wisa li malê çêdikirin yanî. Ha gelek hene evê tib erebî wana gelek hene henekê xwe bi alemê dikin hinek hene ji qewlê ereba bi beyahekî bes hinek hene zanene hinek hene dizanin çi dikin hinek hene ser xwe şixulîne xwe tewirandine derketine dervî sûrî ji xwe re dewra çêkirine ji xwe re korsata qedimandine di vî ilmê ha de di vî ilmê ha de pêş ketine. Niha di destê însanekî wilo de bê xem nîne bes yekî hema aha wilo werê cem te weke wê rojê yekî hatiye cem min Çêkiriye û hatiye cem min lê meyzandê piştayî hawlo vekirî. Ê şaş e ev tişt. Niha ev ev te got ev mutezehlîqa tê ne wek te got erê ji ber. Mutezehlîqa îde me sekinan ha ava hawlo ev cafê ye. Belê. Ana ev zuha ye. Piştî got van qedeha raket xwînê dernaxîne. Na na ez vêya Ferq û cudahî çi di navbera wê de heye? Dema ku wisa bimînî yan jî heger xwîn derkeve. Niha feyda vê ahawlo ev mehsûr e ser edalê tenê. Ser me bes a din wexta tu çê bikê tu xwîna gemar tu qirêja di laş de ji ji vî cewê habê ji duwê siyara ji çixara ji ergîlê ji însanekî gelkî dermana dixwê hemi dibê hemi dibê simûm hemi dibêjinê de Exlat dar re dikeve di nav xwînê dikeve di nav laş de. Em bi hicamê em wiha derdixin. Belê. Niha ez wê ji te pirsim. Li gorî em bêjin bajarê Qamişlo çi qwîse yanî wekî hijmar, edet kesê ku tên cil te û emrê wan meselen çi qwîse ne hinî kesê ê bi emr mezin bin, temenê wan mezin bi têne cil te û xwe îlac dikin di riya hicamê yan mesajê û her wekî din. Ha wallah çend in wallah nizam. Yani wekî hijmar hijmar baş dibîne. A a a a millet millet teqebûl dik teqebûl kiriye vî tiştî bes destpêkê de hebkî zehmetiyê wê hebûn çi kar bê tu destpêka wê de yê zehmetiyê meşakilê ji te re çêbibin bes adî ye normal me qedand. Belê. Niha ev çi qeysî gerek li ser laşê wî bimîne? Ava ha sê deqe heta pênc deqe bes e. Belê. Piştî wê tu çi dike? Piştî wê ez ê rakim ez ê cesa xwe dîsa ez ê temam bikim. Belê. Yanî tê wekî din dîsa deyne? Na. Na qedeh xilas. Aha. Qedeh xilas. Em ê qedeha em ê rakin karê me qedeha nema î de em ê bi cîhazê xwe bi radê xwe wana em ê bişixulin û em ê meyzin ka ve bû ve nebû. Cîhazê got piştî mesela te rakirina van qedheyan tu bi kar tîne. Yanî mesela li gorî em dibînin li wê dera an li vir pir cîhaz li cim te hene. Belê. Pir amûr hene. Ew tiştê han tu ji vê dera dikere an li vê dera peyda nabin tune ne. Yanî mesela belkî hinek cîhaz hebin pêwîstiya te pê heye ji te re lazim in lê li vir tune ne. Bi rastî bi rastî sêr bê xiradê me hemî ji derve ne. Li vir nayên peydakirin. Na nayên peydakirin. Ne ne li vir ne li ne li hundir û tu derî nayê peydakirin yan yan ji Kurdistanê û ji Ewropayê. Belê. Niha li gorî ev hiqûqî sedsal in. Ti di vî beşê hanê de kar û xebat dike. Zehmetî te çi kişandin destpêka wê? Zehmetiyê mesela em bêjin belkî car carna şaştiyek çêbibe yan her wekî din. Zehmetî hebûn? Rakin bes. Bersiva xwe jî bidû bêj û rakin. Bi rastî salê ewil piçikî wilo zehmetî ne wilo tişkî besît hebû yanî bes di van salê dawiyê de naxweş bû. Nane ti zehmetî tune bûn elhemdulillah. Belê. Niha di nava malbata te de te dî piçekî karê hicamê em wê dibêjin karekî gelkî kevnar yanî ji berê de heye. Belê. Ne ji niha de heye. Belê. Ji dema pêxember de heye û ji beriya wê de. Belê. Di vî milê hanê de meselen di nava civaka me de ev karê hanê çi xwesî hatiye belavkirin? Malbat meselen vî karê hanê dikin an nakin yan tenê tu wekî kesayet vî karê dike? Di malbata me de na. Di malbata me de kesî vî karî nake ji min pê de. Ji min pê ve. Belê. Û di nav mujtemeyê me de heta astek ez bawer dikim tê qebûlkirin ji ber ku meselen te'debûna wê tune yî zêde li ser laş ne wilo ye. Tişta baş tê de yanî ku feydekê li te nekir te'de li te nake. Ji dervê hîcamê tu çî dinê di vê navenda han dike? Em mesajê em çêdikin, em celsatê tendîf beşera em diqedimên ser cîhazê Hydra Fisher û celsatê Bodycare. Bodycare ev çermê mirî ê ê ser niga wan em jî em radikin. Belê. Ji bilî wê tiştekî dî tune ye? Na ho ev in. Tenê ev tenê tên peydakirin. Te difikir di pêşerojê de tiştekî din têxin nav kar û xebatê xwe de? Wê hebe. Wekî çi? Wê wê hebe. Eger tu me re bidî parvekirin. Wellahî. Heta niha tiştekî xuyayî tune ye. Tiştekî tiştekî xuyayî heta niha tune ye bes yê hebe înşaellah. Belê. Nexwe niha ez jî te bi bînera re dihêlim. Tu hem karê xwe berdewam bike. Ez jî xatirê xwe ji wan bixwazim. Em bi te re bêguman hîn berdewam dikin di riya mesaj de û di riya hîcamê de. Bînerê me ji xwe ev navend wekî me anî ser ziman ji navendên ku li bajarê Qamişlo têne xuyanîkirin. Ji ber ku bi karekî cuda re dibe. Wekî mamoste jî anî ser ziman karê hîcamê û karê ku diktor bi xwe jî pê re dibin bi hevdû re têne temamkirin. Heta astekê sûd jê tê wergirtin. Em niha we bi Malîk Meşayêx re dihêlin. Lê di vê dera de bêguman ez bi xwe taybet xatirê xwe ji we dixwazim. Ez dibêjim hûn her şad bin.